Di nûke de bikarinana şemalkan bo ciwaniyê û zêdekirina bêhnên xweş bûye nerîtek di pitiriya malên me de. Lê eger êk ji van nexweşiyên dê bo te hêne gotin li dev te peyda bû, dibît ji egerê helkirina şemalka bît. Êdî bikarinana wan birawestîne. Thomas Bandex, pisporê saxlemiya giştî ji Zankoa Semmelweis li Mecer çend ziyanên van şemalkan bo rojnameya The Sun ya Brîtanî aşkera kirin. Ew jî dibine egerê serêşana tund, sotina çavan û gewriyê. Kar têkilê li ser sîstemê demaran diket ji ber ku rêjeyeka mezin ya zeytên bêhêndar tê de dihête bikarînan û madê socon di nav de ye. Madê sînamaldît di nav de heye ku dibîte egerê sotina pîstî û peydabûna hestiyariya pîstî. Li dû vekolînan pitiriya şemalkan ji pêkhateyê paravîn dihête çêkirin ku ji neft û rejiyê dihête wergirtin. Û egerê tûşbûnê bi nexweşiya penceşêra sîhan zêde diket. Zêdebûna egerên tûşbûnê bi rebûyê û nexweşiyên sîstemê henasedanê. Piştî zanîna van ziyanên kujek, dê êdî şemalka di mala xwe de helkey.